Silav bînerê Zarê Kirmancî. Ev sal sinûrê Serokatiya Şarewaniya Qeza Mêrgesorê komeka proja yê hatiye cêbecêkirin. Her wiha komeka proja taze di qonaxa cêbecêkirin de guhayê bizan de xwe gujmê van proje hemiya çend e û derxiste û plan bo dahatû çi ne, çi projekê giring dikevîte di qonaxa cêbecêkirin de senterê Qeza Mêrgesorê. Her wiha duhî kobûnek navbeyna bêjin Serokê Şarewaniya Giştiya Îdara Soran gel hemî serok şarewaniya hebû. Guhayê bizan de xwe çi biryarek vê kobûnê de hate dan. Gel van pisyara û çend pisyarê dike, hemiya dê arastey Serokê Şarewaniya Qeza Mêrgesorê Sefer Siwar ke. Kak Sefer pê xoşhal în bo vê derfetê ku te da me wekû bînerê Zarê Kirmancî. Xêr bên ser çawa. Zor spas. Kak Sefer eger bo me sereta li wê hindê amaje pê bide de xwe ew projê hingo ew ê ku hingo ê xisê di qonaxa cêbecêkirina piştî ku te bi poste wergirtî ew çi proje ne? Belê. Proje ekseriyetê ew proje dikin û ke cêbecê dikirên proje di xizmetguzarî ne. Pêk tên li mecra û qêrkirdin û têkelrêjkirdin û newna ev proja ne. Di sinûrê Serokatiya Şarewaniya Mêrgesorê hindek cî me hebûn. Rêge û banê wan heta hedekî bêm nabim yanî hîç nekirabû belê şol kirabû bes vêca Ew qeyran û kêşê ku bi se hikûmetê me de hatin wekû li 2014 ve eger tu bigî heta 24 teqrîben 10 sala wezekî xirab ser Kurdistanê de hat tuwanim bêm ew rêge û bane nehatibûne nojenkirinê ve boye teqrîben min li kar dikevbûn îca hindek li kolana meselen Me keşif bo kira helbî de heta dest bi kar bûna xwe. Nûke spas bo kabîna nû a Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi palpiştiya cenabê rêzdar Mela Mistefa Barzanî û li ser bûca Îdara Serbixwe û Qaymeqamiyeta Qeza Mêrgesor li Sinûrê Şarewaniya Mêrgesorê me ew proje îna bi warê cêbecêkirinê. Projeyeke pêk tê li qêrkirdina Teqrîben heşt 19 kolana û du fer'ê zorê di reîsî di nav senterê qeza Mêrgesorê. Taze wekû Serokatiya Şarewan em li axir ew ê projê xwe teqrîben heftiya da bêt em daxilî qêrkirinê bîn înşallah. Belê. Ev gorankariya di vê duwê hate kirinê wekû tama ji ber ku Serokê Şarewan ya zorbeyê zor hatine gorinê sinûrê qeza Mêrgesorê. Ev e tiştekî baş bû bo ewey zîyatir xizmeta xelkî bête kirdin. Xwedê gorankarî li her pêge û postekî bît tiştekî zor zorî zerûrî ye. Bi tekîd her kesek meselen eger li wextê dest bi kar bûna xwe çend saleka eger her plan û bernameyekî hebî dê twanî di xîlalî wa çar sala de cibecê biket. Baqî dîke maneva we belkû her zererê bigenî te xwe bigenî te xwedî postekeş. Ez hemû gavê dige gorankariya da me. Her gorankariya bikirêt bi tekîd dê mefayê genî te hem posteke û hemiş ew cê ku şol tê da dike. Me xwe qeza Mêrgesorê bêjin, senterê qeza Mêrgesorê ku dikevite sinûrê şarewaniyan got çend gerek û kolana pêk tê din? Spîndar, Mêwkê, Şêx Sîda û. Eger bi hev ji mala ji bas kin renge te navê hemiya li ber newîtin. Tekîd çunkî hindek gundê tey wekû gundê te mave û sinûrê serokatiya şarewaniya Mêrgesorê ne. Bo nimûne Spîndar e, Mêwkê ye, Şêx Sîda. Ev e gund in. Belê. Nûke û Zayden Mêrgesor bi xwe pêk tê li du beşa Mêrgesora ser û Mêrgesora xwarê. Ew Mêrgesora ser û xwarê çendîn gereka li xwe digirît wekû kolan. Her gerekek çend kolaneka li xwe digirît. Tebî hindek li kolanane pêwîstiya bi dubare qêrkirinê vê heye. Hindeka pêwîstiya bi fetihkirinê heye çunkî ya berew mezinbûn çî. Cadeyek nû ke me li Mêrgesora xwarê qêr dikeyn gerekeke nû e. Pêştir wextê ku şol hatiye kirinê û gerekeke teqrîben çi mal lê nebûne nû ke wekû bê fetihkirdin û qêrkirdin hemû tiştê tu nû ke bîdahetin. Vîca ew gerekane hindek şola tê de hatiye kirinê, hindek ji nû ne û hindeka nojen dikene ve. Bi rastî eger şarewanî bi duristî bi şola xwe biherisî hîç wextekî bê şol nabî. Çunkî berdewam ew gerek û kualêt ku têne çêkirinê û çêj kiray pêştir yan pêwîstiyana bi nojenkirinê yan pêwîstiyana bi çavdêriyê bi heme royekî ve li royî zêde royî nekirê te ser li royî nojenkirinê û li royî ciwankirdin û heme royekî ve. Belê. Gujmê van proje ew ê ku hem cêbecê hatine cêbecêkirin hem taze di qonaxa cêbecêkirin de ne. Çendek e? Ew projê ku nûke qirar e ez bawer im heftiya dabê dê bi dûmayê kêt. Gujmê wê 510 milyon dînar bû. Çi projeke? Qêrkirdin û mecrakirdin bû. Belê. Projek duşemê axir min de didirête tenderê li îdara serbixwe Soran. Gujmê wê min pê xweş niye amaje pê bikem çunkî heta bi dûmayek neyê tu ew şola tendera tu awan e. Dikevîte haletekî ew bo ew ê ku girêbestê dike. Bes ew îş projeyekî zor zorî baş e. Meblexekî zor e. Ez dixwanim bibêm beşê here zorî ew kêşe û giriftê me yê dige ew projê ku nûke me kir di barê me gelek sivik e. Projeyekî dî me yê kirdiye derxiste û wekû birêm heta hedekî zor muwafiqa şefeyî ya wergîrayî bes nehatiye û bidirîde tender û ewane bo gundê Şêx Sîda eger Xwedê hez ket hem rêya wan ya reîsî û hemû kolan û ferhêt wan eger Xwedê hez ket dê qêr kên û hindek ca pêwîstiya bi mecrakirinê û heta kirbiston û ewane û Boriyê mecarî û ubûr û ew şana xir bi ciwanî bi serûberî dê bo te kirin. Eger Xwedê hez ket şola meselen muwafiqe û resmî û dirane meqawil û ewane û tender û eger taxîr nebît me li bere hev sale dest pê bikin eger Xwedê hez ket. Belê. Dî ew ciwankariya ku li cot Saîdê Mêrge Sorê û cihê dî hatiye kirin ew çi ye? Hindek proje dikişkene li bi şêwazê rasta û xwe li lay Serokatiya Şarewaniya Mêrge Sorê hatine cêbecêkirdin. Projeke ziyadtir tuanim bêm 100% ciwankarî bûn bes mifayekî jîngeyî şî hebû bo nimûne sewzkirina ew cezre wesetî li nav cot Saîda Mêrge Sorê çêkirina binê wa dara bo ewey Bitwanîn ziyadtir avdaneke bi serûbertir bikeyn û bi ewê ew dar û barê li ser cadê îstifade baştir lê bikin. Ew projane heta bê meblexekî wayî niye meselen bime te bidirêne miqawlat û tender û ewane ziyadtir bi şêweyekî rasta xwe da Serokatiya Şarewaniya Mêrgesorê cêbecê dike. Min got dûnê kobûne gel Serokê Şarewaniya Giştî ya Îdara Soran hebû hemû serok şarewaniya. Wî de basî çi hate kirinê, çi biryar hadan yan çi tiştekî dilxweşker bo sinûrê qeza Mêrgesorê bi taybetî jî Serokatiya Şarewaniya an got pê got. Tebî ew kobûnewe werzî dikirin li Berêbereyatî Giştî bi amadebûna hemû serokê şarewaniya hemû qeza û nahiye û gundaş. Teqrîben 23 şarewanî ne. Di van kobûnewa de adeten ziyadtir di xîlalê vi sê mangane yan vi werzey min got twaniye çi bikem bo sinûrê xwe. Eger şolek kirabî tu bi çi şêwazê kiraye, mîkanîzmê dikirinê bi çi kualîtiyek kiraye. Wekû bêy revieweke bo şola xwe ewa te kirdi û danana bernameyeke bo ew sê mangê dabêniş. Zor car meselen muwafiqeyê hatiye wergirtinê bo hindek şarewaniyayê hati bo hindekayê taxîr bo hindek ziyadtir li sehendeyek ku hemû gavê berêvberî giştî û cêgirê berêvberî giştî terkî sehendê dikin ziyadtir dû şolê xwe da biçin. Çunkî bi rastî piştî Bûdce Herêma Kurdistanê la Iraqê hatî te birîn û bûdce li perlemanê tesdîq nakirî, tu hîç bûdceyek bo hîç wezaretekê niye. Ew ê tu werdigirî bi şêweyeke tu çî li wezaret maliye meselen bi şêweyê derxiste dî li wezareta xwe biewirî û muwafiqeyekî wergirî û projeyê xwe şola xwe dê pê çêkê. Wekû hecaniyê meselen tu bê bûdceyek dê terxan kirî tu ew bûdce dê çî bo hemû şarewaniye û şolê di xwe dike. Ziyadtir digerê te sex xwe dî şexsekê kana xwe tu çendê tuanî Liw mecalê proja bi dest xwe ve bînî. Hemû gavê terkî sehendê dikin meselen liw new'a kobûnewa û beşekî dike kobûnewê ziyadtir çavdêrîkirina kompaniya bal û hîzil bû. Ku nûke şola hergirtineva zibr û xaşakî dike li îdara serbixwe Soran ku ziyadtir çavdêriya xwe tundtir ken çunkî wekî diyar gileyê tey li Hindek ca û bo zanyarî min divê rêka kanalên gora ew ê bînera bigeynim bi pey teqîma berêvberatî giştî û û kompanyayê şû xwedî ew lijnê çavdêrî ku li hemû şarewanî hay devera Barzanî yekeke li xawîntirîn û paktirîn ew qezayê ku li îdara serbixwe Soran heyî li rûy pak û xewinî û çavdêrîkirin li ser vê şolê ve. Û heta tazeş îşeke zor bi ciwanî bi serûberiya tê tekirinê û bo yek saniyêş eme lê negerene îşeke ra û biwestît. Berdewam ew tîmê ku şola hergirtnewa zibl û xaşakî diken û şolê dixwe diken û zorê bi serûber. Ev e bi tewerekî dike bû li wê kobûnê. Tebîî heziya tu li ser wê tiştane ne. Tu wekû bêyî û plan çi ye bo beşekî dikeyî wekû min gotiye te reviewê şola xwe dikeyî kana xwe te çi kirdiye beşekî û li ser kompanî û beşekî dikeş plan çi dê çiken bo ayinde. Plan bi rastî her girîng e bo xelkî daxwaz. Bi tekîd her reîs belediyek li sinûrên xwe bi pêyî Ew dawakariyê ku layê xelkê ve tên pêşkêşî te dikirin. Zor car em heme ew dawakariyane her midîr belediyê kete pakêcek û dikete bernameyê xwe bo sala ayinde bikete proje. Bitwanî bikete proje pêk pakêc şola wan bike. Dawakariyê xelkî ziyatir çi ne? Ziyatir ku serdana an got. Xwedê ziyatir rê û ban in û dîwarê ragirin. Serokatiya şarewaniyan got taze ger kesekî vêt xaniyekî çêket. Gûrey rênimayê yan her kesek ku layê xwe dişit xanî bi xwe çêketin û biçite tê de û piştîngî ji vê dewal hingo biketin aveş, rêge û kareba û her tiştekî dike meseln kayê peywendî bi serokatiya şarewanî yan kayê dişit vê tiştê ket yan taze hemû gûrey rênimayê ye. Lê destpêka şola xwe yekem şola ku me kirdi me nûsrawek arasteyî berêveberatî bazgekan kir asayişê. Ku hîç mewadek bi taybetî bilûk rê pêdiraw niye bête sinûrê Serokatiya Şarewaniya Mêrgesor heme serok şarewaniyê dîke bo ewê em bitwanin rê tecawuz bigirî. Tecawuz çi ye meselen bo nimûne rast e ewê xanî dike milkê xwe tî li baw bapîrayê bo mave û heqekî şer'iyê hey şol li ser bike. Bes kana xwe tu bi çi mîkanîzmek dikê? Bo nimûne çendê mecalê rêwbana hêliye ve. Mêrgesor mentîqeyeke şaxawî ye. Rêjê befirbarînê hemû salê eger nê tişt bes sala kêm bêt li pênce şêst hefta heşta santîmê kêmtir nayê. Tibî kolan û rêwbanê tu we bin ew tîmê ramalîna befrê ciwanî şola xwe bikin. Wekî dîkeş Şarewanî berpirs e li teskî û berûnî û ew fer'ê ku li sinûrê şarewaniyê te çêdikirin. Her kesek hat bi şêweyekî bi dilê xwe xanî çêkir teb'en tu sîstemekî na şaristanî dê çêbî. Tu nitwanî bi hîç xizmetguzariyekê tê bikî heta li rûyî awaro, li rûyî mecra, li rûyî qêrtawkirdin û li hemû rûyekî ve. Vê ve bîdahetê me vi şole kir bo bazgey û me muxtarîş agadar kirine ve her kesek xaniyê çê bike bê erîzeyekî teqdîmî şarewanî bike. Nûke şêwazê mîkanîzmê ku dê di erîzeyekê dete şarewanî. Şarewanî dê dete lijna dete beşî hunerî û lijna zêde royê ewan e. Dê çin dê mesha ciyê bînayê bike. Bi xwe rênemayî şarewanî dikune. Wextê Eger bihat û pêşderka we qêr kirbît, kirbiston kirbît, bîharton kirbît, wa cihê wê ew rê nemayê şarewanî ne. Wa cihê wê çend e? Dê fî ew xizmetguzarî pêşderka we ket û li 750 hesta 1500 dînar risûmat in. Barim te teqrîben li 150 hezar heta 500 hezara datirêt bo ewey ew ziblo xaşakî li dû xwe bi citêrît Sibê li wirê bi cinehirît yan me şolderekî têk nede, rê rêga û bana têk nede. Ew barim tê tu nik xwe têliyê wextî xaniyê we xelas bî tu bo ewey eg hîç zerer û ziyanekî negiyan bî te mulkê şarewanî hingê ew barim te dê bo gerîniyê ve. Eynî tebîî ku li cihê dîke rê nemayê şarewanî bo hemû ciya yek tiştin li sinûrê şarewaniya Mêrgesorê şarewanî dîke jî cêbecê dikirê. Bêjgelvane me hindek rê nemayê dîkeşê tey belku cihê dîke nebin yê jîngeyî. Fermanga jîngeya Barzan dige me beşdar e li heme ew keşfê me bo bînana dikin. Kana xwe meselen şêwazê birîna ve erdey çend tu dê birî çend dê tuwanê xirîteyekê dabinê dige topografiya û erdey biguncê dige û zewiyey axo ew dar û ew jîngê ku tu têk didey Piştî hingî tu mukelef kirî ka dê bi çi new'ek qerebûa vê jîngeyê keve. Ev heme ew rênema ne, beşek rênema yê di wezaret şarewanî ne. Me wek ku şarewanî heye beşek ji taybet in bi sinûrê ji serokatiya şarewaniya Mêrgesorê û em ê cêbecê dikin. Belê. Xwe kabîna nehê bêjin ta çend şe bêjin ew projeyê di xizmetguzarî ku yê pêwîst bo sinûrê şarewaniya hango dabîn ketin yan ta çend piştgîriya hango diketin bo cêbecêkirina projeyê di xizmetguzarî. Belê. Ez bawer im. Kabîna noyema Hikûmeta Herêma Kurdistanê rastgotirîn kabîne bû dige karnamê bernama xwe de. Li hemû sekterekê ve li kiştûkal bigire, li girîngîdan bi werziş û lawan bigire, girîngîdan bi geşt û guzar, girîngîdan bi xizmetguzarî û rêwban. Eger ve yanî data û zanyarî ew tiştane dibên. Eger ez îş we nebim Mêrgesor li rûyî xizmetguzariye we ez twanim bêm ew bername û karnamê ku kabîna nûema Hikûmeta Herêma Kurdistanê beşekî wan lêreyê cêbecê bûyî xelkî mifalê dîte yaxud li rûyî kiştûkaliye we nûke yek li destkewtê kabîna nûema Hikûmeta Herêma Kurdistanê kargeha zom li devera Barzan ez twanim bi renge dinya meselen genç xizbîte ser şolê û bibîte ser çaweyekî dahati bo xelkekî li hemû rûyekî ve. Bi rastî nek tenê li rûyê xizmetguzarî û rêga û ban ve li rûyê dîke ji ve kabîna noyem kabîneyeka rastgû bû dige karnama xwe hêviya dubare serkewtinê înşallah bo Serokê Encûmenê Wezîran Zor spas Kak Sefer bo vê derfetê ku te de bînerê Zarî Kurmancî gelek spas. Gelek xêr bên ser çawa. Zor spas. Belê bînerê Zarî Kurmancî ewa han gotî dî dîdareka taybet bû digel Sefer Siwar Serokê Şarevaniya Mêrgesorê heta dîdareka dî bimînin bi xêr û Kurdistanî şerî avedan bîtin.